Di nav senterê qeza Şingal de trombêlên barkirî ji kelûpelan û dîmenên dûkêla sotina xaniyan dihêne dîtin. Hindek dibêjin ew kelûpelên me ne û hind dibêjin kelûpelên layengirên DAIŞ in dê bi xwe beyn. Çend cemaeta Şingalê hemû bû DAIŞ û xiradê me birin û em talan kirin, jin û keçi birin. Hema em jî hatin me got belkî min heka jê bikujin ma tiştek nedî ma xiradê wan kirin. Xwedê eve neyê tiştê me birî em nizanin. Rastî ji Xwedê re û guhnedê tê yekî tirê nîne xêr Xwedê. Bes eva tadeyî li me kirin, xedir li me kirin, keçkujin birîn, aîlê me girtin her cînarên me bûn. Qaymiqamiya qeza Şingal ku li nav xîvetekê li tenişt kavlê avahiyê qaymiqamiyê dewamê diket, dest bi pêrabûnan kiriye bo nehêlana dîmenên talankirina malan. Me dawe li hemû polîsa kir û dam û dezgehêt emnî ke seytera dirust bikin û her însanekî tecawuzê li ser mal û halê xelkê Şingal bête kirin, xwe bila bikeve bin barê yasê û qanûnê de. Fermandeya Şingal ku bi erkê parastina bajarokê Şingalê radibît, dibînît hind kes bi nav û rêkên cuda pêkolê diken nav û dengiya xelkê Şingalê kêm biken, ev e rêkeke ji wan. Qeweteka biyanî ne ku ya Iraqî ji derve jî ewan jî wekû malumatê di me hatin libsê pêşmerge li xwe kirine heta elemê di partî û Kurdistanê bi terempêlê di xwe derkirin û gelek mal şewitandin ew kirin. Bi rastî ev e fitneke em naxwazîn wekû em wekû fermandeya Şingarê me gelek cara gotiya û hemê mesûlê me yê ku li Şingarê de me hemî belexandîne hemî pêşmergê di xwe me gotiye ew kesê xaniya bişewitîne ew ne kurd e û em ji cara qebûl nakin û qanûneke heye dê mihasiba wî ke. Şingal li 38 ya sala borî kefte destê çekdarên DAIŞ de û li 13 vê mehê hêzên Pêşmergê Kurdistanê kontrol kireve. Bajarokê Şingalê 477 roja li jêr destê çekdarên DAIŞ bû. Piştî kontrolkirina wê ji layê hêzên Pêşmergeyî ve bajêrekê wêran li paş xwe hêlan. Lê ew malên man jî ji layê hindek kesan ve dihêne talankirin. Saziyên deverê jî dibêjin em dê rêgiriyê li talankirinê kein. Eyûp Nisirî Rûdaw, Şingal.